Mêvanê xwe Birêz Enwer Naso endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya ji Almanya tevlî me dibe. Birêz Enwer hevdema te baş be, spas ku tîro mêvanê me ye. Ji xwe ev 48 saet çêbûne, heyşt ofîs û baragehên ENKS û partiyên bi ser ve ji aliyê meclîsên PYD ve hatine şewitandin. Şirovaya te li ser çi ye di destpêkê de? Ev tiştê ku niha li Rojavayê Kurdistanê rû dide gelo sidfe ye yan pîlanek darêjtî li gorî nerîna te? Êvar baş ji we û temaşevanê we re. Bi rastî evaya bi pîlan e û her wiha ev kare ya karekî ne ji niha de tê kirin ji destpêka ku PYD derbasî hundirê Kurdistana Sûriyê bûye û her wiha PKK de di dema ku wan îtîfaqiyatê wan û navbêna wan û rejîmê de hatibû kirin. Hemû karê ku kiryarê ku hatin kirin ji destpêka ku xelkê me û xelkê me ji kolana rawestandin û her wiha girtina çalakvan û siyasetmedara ku ji heta roja îro dî jî ji zindanê wan di vala nebûne û ev kiryarana jî berdewamî ji wan kiryarê ku destpêkê di şewitandina ofîsa de yan xerakirina û şikinandina kelûpelê ku di hundirê wan ofîsa de ye. Lê bi vê carê bi himetek gelekî dijwar û herwiha Encûmena Niştimanî dibînin berpirsê ku îro ku di şerê ku di navbêna pkk û û Tirkî dê gotê kirin berpirsiyariya Encûmena Niştimanî Kurd e. Pkk jî dizane û xelkê me û miletê me tev dizane jî ku pkk dirûtiyekê di heqê vî miletê hanê dike. Lê ev kiryarana ti carî encamê nade pkk û rûspiyê jî nade pkk û PYD de ku karibe doza vî miletê hanê de, hebûna vî miletê hanê de Ji xwe em tev dizanin pê armanca sereke ji vê rêxistina hanê de armanckirina hebûna miletê Kurdî îro ne ne tiştekî din e û berî ana me gelek cara jî dubare kiriye bi rastî rejîmên desthilatê ku li ser Sûrî derbas bûne ji destpêka ku dewleta Sûrî hatiye avakirin di çerxa bîsta çerxa çûyî de di bîsta de heta roja îro de nikarîbûn ku miletê Kurd tevî ku gelek projeyên nejadperest di derheqê miletê Kurd de anîn lê nikarîbûn bi vî awayê hanê bi vê rewşa ku pkk û PYD û hemî milîsê ku bi ser wê de ku karîbûn miletê Kurd hev qeysî penaber bikin hev qeysî miletê Kurd ji erda wî derxin. Proja Qembera Erebî li devera Cezîrê hatibû bikaranîn lê Efrîn saxlem. Birêz ez ê vegerim gotina te yanî tu dibîne girêdanek peywendî di navbera ev kiryarên ku niha li dijî ENKS û partiyên bi ser ve Rojavayê Kurdistanê tê rûdan û destpêkirina operasyona leşkerî ya Tirkî li nav xaka Herêma Kurdistanê de heye. Baş eger rast be PYD dixwaze li hember êrîşa Tirkiyê bo ser PKK'ê tolvedanê ji Tirkiyê bike. Ji ber çi ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve em bêjin armanc dike? Ev wek çawa wek got çawa PKK şerê xwe veguhestî Kurdistana Iraqê de îro PYD û û hemû milîsê ku bi ser girêdayîne Dixwaze wê rewşa hanê jî li Kurdistana Sûrî de karvedanê wê li wê dekê bide xuyanê kirin û miletê me jî ji miletê me re û ji xelkê xwe re bike manî ne ji miletê me re ji xelkê xwe re bêje ino qaşo encumena niştimanî destê wê di di wê biryarê de heye. Heger ku encumena niştimanî karîba dewleta Tirkî bi vê awayê hanê di di xizmeta xwe xista û bêje roja ku bixwaze şerê PKK bike û rokê bixwaze şerê PYD bike, ji xwe wê PYD ne li wê dekê ba, wê îro yê Encumena Niştimanî wê desthilatdar ba, wê ne PYD desthilatdar ba. Ev kiryarana, ev karana ti xidmeta ti kesekî tê tune ji bilî ku xidmeta rejîma Esed û rejîma Îranê dike ku miletê Kurd, doza miletê Kurd têk bibe û her wiha hûn tev dizanin pê îro ku şerê li Kurdistana Iraqê tê kirin ew jî ji ber ku Partî Demokratî Kurdistan û Herêma Kurdistanê dixwazin di rewşa Iraqê de. Mafekî destûrî biçespînin di hundirê Iraqê de û her wiha karibin sîstemeke nû bê peydakirin ku mafê miletê Kurd tê parastî bi û Herêma Kurdistanê bi azad dikaribe di pêwendiyê xwe de bi derve re wan pêwendiyan hêdî hêdî baştir bike û xurtir bike lê Îran nerazî ji van dan û sendinê bi taybet ev gera ku tê kirin Li çi li dewletê erebî be, çi li Tirkiya be, çi li Ewropa be ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê îro bi van karvedanên baş û rewa dike. Ji bo wilo jî gelekî acizî heye û ew jî giş dibin alîkar ku vê ezmûna hanê de têk bibin. Ew pkk yek ji serekeyê ku dixwaz alîkarê ku vê ezmûna hanê têk bibin. Birêz Enwer vedigerim destpêka xaftina te, te got ev tiştê ku niha li Rojava rû dide li dijî ENKS û partiyên bi ser ve ne sutfe ye, pîlanek darêştî ye. Ji xwe te jî te anî ziman yanî ne cara yekê ye ku êrîşî ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve dikin bi berdewamî di hema van salên derbasbûyî de gelek kiryar û binpêkirin di encamê ENKS û partiyên bi ser ve û xelkê Rojavayê Kurdistanê kirine. Yanî lê di dema dawiyê de bi taybetî eger em behsa van 48 demijmêrên borî bikin, yanî asta kiryar û binpêkirinên wê pkk û baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê gûrtir bûye. Yanî ez dixwazim çi şirove ji vê gûrkirinê re heye, di dema niha de çi pîlanekê cîbicî dikin pkk û baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê? Tiştê herî sereke tê di xuyayê ku rola wan li deverê dê weko kaxetek ku xelkê wan bi kar tanîn van rejîmên ku îro Kurdistan dagîr dikin. Ev kaxeta hanê dê hêdî hêdî ji van kesan re, ji van dewleta re ev kaxeta hanê xuyayê gelkî ji wan re nema lazim e. Û ji bo xala didwa PYD û hemû milîsê ku bi ser ve ne û ev mezlûma ku li derdora wê de ye, hûn tev dizanin ku bi rastî di hundirê Kurdistana Sûrî de di îro di asta herî feşela xwe de ye ku xelkê me birçî ne, xelkê me belengaz dibin, xelkê me bê nan in, bê av in, xelk rê bi dest xelkê nakeve ku îro bi derbider bibe tiştê ku mayî di hundirê wê de jî. Lê PYD bi van pîvanê xwe dixwaze di ezmûneya Kurdistana Bakur vegerîne û berdewam bike tê de çawa nêzîkî 4000 gund hatin şewitandin li wan devera de û xelkê me ji hundirê Kurdistana Bakur di berê wan dan Stenbola û Enqera û deverê din û ji dervî welat jî dixwaze vê ezmûna hanê li vê dekê bike û Kurdistana Sûrî vala bike. Kurdistana Sûrî Ne ku xelkê Kurdistana Sûrî tenê dibêjin em bingeha kurdayetiyê ne di pkk bingeha kurdayetiyê û kurdayetiyê armanc dike. Ji bo wilo jî dixwaze ew kesê gomanî jî wan ji derve derxîne û xelkê bitirsîne, bêje jiyana we jiyanek ne aram e, hûn tev di bin gefa de ne û ji ber wilo dê Ya baş ji we re got hûn ji van de vera ê kesê mayî jî hûn derkevin û tişt ti armancê din wan de tune yê bi rastî. Bi yanî em li ber ofîsê xwe ji xwe jiyana siyasî ji her kesî re mafê mafekî rewayê got karê xwe siyasetê bike lê me jiyaneke bi dehê salan me derbas kiriye bê ofîs me karê xwe kiriye û xebata xwe kiriye bera pkk û PYD nas bikin. Got ti carî wê nikaribin mafê vî miletê hanê û heqê vî miletê hanê wê karibin vî miletê hanê bi dawî bikin. Ew ê bi dawî bibin û dawiya wan baweriya min dê nêzîk ne gelekî dûr e. Gelek alî hene dibêjin piştî ku Amerîka ragihand ku ew ê kar ji bo dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî bike, PYD, meclîsên PYD û Baskên pkk dest bi êrîşkirin bo ser ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve kir. Nerîna te di vê derbarê çi ye? Gelo ti peywendiyê di navbera xwesteka Amerîka û ev tiştê ku rû dide Rojavayê Kurdistanê heye? Yanî wekû em bêjin PYD bersiva bersiva Amerîka da. PKK PKK rêbazek wê heye jiyana siyasî kesê wê bin Dikê kêmanî di opozisyonê de bin li dijî nerînê wê bin PKK di rêbaza wê de qebûl nake kesekî din wiha hebe. Dixwaze meydana golê pê be ew bi tenê be yek alî be ti carê kesekî din qebûl nake. Ji xeynî ku krîza ku ew têr derbas dibin. Ji bo û xelkê xwe û miletê xwe û kesê derdora xwe bikin bi van kiryara hanê de û ev kesana sebeba vê krîza ku hûn tê de ne evana ne xeynî wan e. Di baweriya min de heger Amerîka car de kare vê karvedana heqê li ser PYD û QSD bike û karê yekrêziya Kurd gava roja ku bixwaze lê tê ti planên Amerîkiya di hundirê Kurdistana Sûrî de tune ne ji bo wilo jî îro bi hacetî wan in ku wan bi kar bînin ne gelekî ji wan re derdê ku ofîsên Encûmena Niştimanî bên şewitandin yan xelkê wê jî heta ku di hundirê wê de kuştinê bikin ya girtinê jî bikin. Birêz ji xwe yanî ne bi tenê êrişî ENKSê û partiyên bi ser ve dike. Wekû te got yanî zarok jî tên revandin, xelkê jî teror dikin, binçav dikin, ciwanan direvînin ji bo leşkeriya neçarî. Yanî teamula PYDê li gel xelkên Rojavayê Kurdistanê ji her kesekî re diyar e. Eger em bên li ser berdewamiya binpêkirinan û garantiya ku Mezlûm Ebdê daye û ew rêkeftina ku di navbera em bêjin Netewên Yekgirtî de û di navbera Mezlûm Ebdê de derbarî zarokan bi taybetî. Mezlûm Ebdê gelek soz dane ku van binpêkirinan bisekinîne, sînorekî ji wan re deyne. Lê tiştê diyar dibe hîn ev kiryar berdewam in. Gelo Mezlûm Ebdê Garantiya berdewambûna binpêkirinan kiriye yan rêgirî li ber van binpêkirinan kiriye li gorî nerîna te? Mezlûm Ebdî şirîkê van kiryara tevî ji revandina zaroka, ji nexwendina ku zarok li şer'a manê, ji şewitandina ofîsa de her tiştekî ku karekî tê kir Mezlûm Ebdî şirîkê van karayê ne ji dervî van karayê ji ber ji hundirê vê mezlûma hanê ye û serkirdekî xuyayê û diyarê di hundirê mezlûma PYD û PKK de ye. Ji bo wilo ti garantî ji aliyê wî de baweriya min de nemayî berî ana de di wexta ku xelk girtin, wexta zarok revandin û berî ana jî gava ku ofîs şewitandin ew garantî nemayî. Garantî heye Emrîka berpirsiyarê îro devera ku heyî ku Qesedê tê de hebûna wê tê de heyî û PYD tê de mayê ev devera hanê devera Emrîkayê. Emrîka di serî de ew berpirsiyarê vê ye. Ev întihakat û ev zehmetiyê ku miletê me tê derbas dibe û dever bi temamî tê derbas dibe ji birçîbûn û belengaziyê de berpirsiyariya sereke Emrîkî ye ne Qesedê ye. Ji ber ku Emrîkî îro Wek dibê wê qapaxa xwe li destê xwe li ser Qesedê hilînin. Qesedê di demek gelekî kin de him rejîm, him Rûsya, him Tirkî de derbasî deverê dibin û wê ji wê devera hanê de raciyênê û hiltînin. Baş e, ji ber çi Amerîka bi erkê xwe re nabe? Rola wê çi ye? Yanî ji xwe Amerîka gerentor e ji efwan Em bêjin gerentî kiriye ji bo rawestandina van binpêkirinan. Baş ji ber çi bi erkê xwe re nabe? Emrîka îro wek vê menzûma ku leşkerî ku ji ber ji şerê DAIŞ ji jêr lazim e naxwaze ti karekî din de û armancê Emrîka di hundirê Kurdistana Sûrî di Sûriye de diyar in. Yek jê şerê terorê ye û hin alavin hene ku karibe xidmeta wan bike ji bo vî şerê terorê yek ji wan ev alavanana PYD û menzûma xwe Qesedê ye. Ji bo wilo jî Emrîkî ji me her kesî bêtir nas dikin ku pkk çawa difikire, çi nerînê pkk hene û ji ber Emrîkiya û Ewropiya berî Kurda û berî her kesî de pkk xistine lîsta terorê de. Ev ne ji ber xwe bi wan ne ji ber xwe ev mezlûma hanê xistine lîsta terorê de. Talî evana bêtir ji me zanin ku rewşa wan çawa ye lê dixwazin vê krîza hanê wek dibê îdaret ezmê bikin heta ku karibin doseyê ku bi wan girêdayîne hem di asta Sûrî de ya ji dervî sînorê Sûrî de ku wan wan doseya bi dewleta re çareser bikin. Ti şixulê Amerîka di hundirê Sûrî de tune ye kêm nêzîk Çend meh in, çend ne gelekî dûr in, Emrîkî ji hundirê deverê tên kişandin û bi tarî Qesedê wê bi tenê bimîne, Qesedê jî cê wê diyar e û ber bi çavê di hemêza rejîma Sûrî de yî û pêwendî û hevrêzî rokê ji roja jî di nav wan nehatiye qutkirin, nehatiye birîn. Ji a din a herî giring Emrîkî stratîjiya wê yî zelalî ber bi çav. Di hundirê Sûrî de tune ye û bi taybet di mesela Kurdî de zêdî carekê gotine ne ti karekî wilo tune ye û tiştekî berbiçav jî tune ye lê di gotinê giştî de dibêjin em bi miletê Sûrî re ne, em bi miletê mafê miletê Sûrî gerek bê parastin û di hundirê vî mafê hanê de Kurd jî di çarçewa Sûrî de ye. Birêz, em ê her li ser helwêsta Amerîka û rola Amerîka di vê derbarê bisekinin. Ji xwe beriya çend rojan Wezareta Derve Amerîka raportek derbarî binpêkirinên ku hatine encamdan ji aliyê PYD û Qesedê ve li navçeyên bin kontrola wê de. Yanî ji xwe Amerîka bi eşkere got ku pkk terorîst e û PYD tekez dike ku baskê wê ye. Baş, ji ber çi Amerîka teamulê li gel PYD'ê nake wekû terorîst? Ji ber ku pkk terorîst e, ew dibêje baskê pkk ye. Ji ber çi heman teamulê li gel wê nake? Ji ber çi li aliyekî piştevaniya wê dike? Ne me ana me ana got min bi zelalî got min got îro ji Amerîka re lazim in menzûmak hazir heye di nav destê wê de ye karê xwe pê dike bi şerê terorê de Li hemberî şerê terorê li pişt wê şerê hanê de doseyê Emerîkî hene. Bi Rûsa re, bi Îraniya re, bi eva hûn tev dizanin di van di van kara de ji bo wilo de jî îro hewcedariya Emerîkiya bi kesê ku ser erdê hene û ev ev menzûma hanê îro ser erdê karîbû wê bi kar bîne ji bo wilo jî ne hazir e ku ana va gotina hanê de kar bike. Heger piçkekî ez we paş de vegerînim, roja ku Amerîkî û şerê Kobanê û derbasbûna DAIŞ Kobanê bê kirin, ferd kirin li ser Encumena Niştimanî peymana Duhokê bê imzekirin ji bo bibe wek dibê xitaek ji vê wê tîfaqa hanê di wê qonaxa hanê de ku Amerîkî karibin bên alîkariyê Bi vê hêza hanêr bikin û tev dizanin bi vî awayî dê. Lê roja ku ji Emrîka re nema lazim bibe, wek ku çawa rapora Wezareta Derve yê Emrîkî derketî û ew întihakat û tiştê ku kiryarê ku hatine kirin ragihandî û derxistiyê, evaya hêdî hêdî ber dire him roja ku bixwazin wê bêjin ev mezlûma hanê Teror ya ne teror li gora berjewendiyê xwe van tiştana pîvanana bi kar tîne Emerîkî. Birêz Enwer Dawîn pirsyar yanî eger heye asta em bêjin bilindkirina nakokiyan li dijî hêzên Kurdistanî ji vê çendê bilindtir bibe zêdetir bibe bigihê aşta em bêjin asta kuştin û armanckirina serkirde û çalakvanan? Eger ev yekê heye? Di baweriya min de rokê ji roja de ev karê hanê li dijî tevgera siyasî Kurdî pkk nerawestandiye. Fuad Brahîm vayek ji wan e, Behzad Dorsin û xort gelek kesê hene û ji xeynî kesê ku hatin kuştin di kolana de çalakvanê ku di destpêka xwepêşindana de evana gişt diyar in. Vê menzûma hanê karîbû heta ana di Kurdistana Sûrî li gorî li gorî hebûna miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûrî de heta ana nêzîkî 13,000 12,000 xelk qurbanî xistine bin erdê de bê armanc bê ku tiştekî diyar bike. Pkk li hemberî wê li Kurdistana Bakur zêdî 30,000 insan xistiye bin erdê de bê ku dewsa Dewsa destekî li erdê de ku karibe dewsa nigekî gerîlakî wê di hundirê Kurdistana Bakur de bimînin. Qurbaniyê xelkê, hebûna zarokê xelkê de li cem vê menzûma hanê de ne tiştekî bixwehayî li cem wê ji bo wilo jî rojane hûn dibînin sê û çar û pênc radigihînin weke eno ev xelkana ne xwedî bav in, ne xwedî dên in, ne xwedî zarok in, ne xwedî malbat in. Bi rastî ev mezlûma hanê hatiye tinnekirina miletê Kurd bike, cîlekî kamil winda kiriye, di kesê ku di xwendinê de cîlekî din di zanîngeha de bû ewana giş penaber kirin, bi çola kirin ji ber kiryarê leşkeriya neçar û her wiha revandina zarokan û heta dawî ji wan kiryare. Yanî hebûna vê rêxistina hanê de Hebûnek gelekî zordariyê li ser miletê Kurd, armanca wê armancek eşkere bûyî ji miletê Kurd û diyar bûyî ji miletê Kurd re ku dixwaze miletê Kurd ji koka wî de hebûna vî miletê hanê nehêlê, xizmeta dijminê miletê Kurd îro bi rastî dikin. Ti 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 pîvan jêr tineyê got tu çawa dikaribê tu berê xwe bide ofîsekê de got ofîsek vala kes tê tineyê ne çekdar tê de hene ne kesek tê de heye got here bişewitîne ne bes ofîsê tenê de xelk li ser wan ofîsa hene malê xelkê li kêlekê wan hene zarok hene pîrek hene dinya rojiyê Ev kiryarana tevlî ber bi çav nagire ev menzûma hanê dê menzûmak mafya wî siyasî yê bi rastî ti pîvan jê tune ji wilo pê vê yani. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Enwer Naso endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya ji Elmanya bi awayekî rasterast li gel me bû. Zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.